Derbasî mijareke din dibim. Îro encamên îmtîhanên pola nehan, sefa nehan li Sûriyê derketin. Li ser asta Sûriyê 58 xwendekar 100% elemat anîne. Tenê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê 10 xwendekar yekemîn derketine, elemat temam anîne, yanî dereceyek jî wenda nekirine. Wezareta Perwerdeya Sûriyê ragihand ku li Şamê 10 xwendekar, li parêzgeha gundewarên Şamê 5, li Tertûs 14, li Hesekê 10 xwendekar, li Laziqiyê 7, li Heleb û çend parêzgehên din çend xwendekarên din 100% anîne. Wezareta Perwerdeya Sûriyê eşkere kir ku rêjeya serkeftinê di sefa nehan de 68.65% bûye. Henîn Basil El Tellawî xwendekareke Ereb e bi eslê xwe lê xelka Rojavayê Kurdistanê ye ji 310 elemat 310 anîne yanî yek jî wenda nekiriye niha dibe mîvana me Henîn pîroz be li ser xêrê be û te çawa ji 310an 310 anîn? Ez Henîn Basil Tellawî me ji Sanawiya Ewropa me. Min 100 sedî anî di xwendina bingehî de lê ew jî ji ber alîkariya kesûkarê me ku li kêleka min rawestiyan û gelekî alîkar bûn bi min re û di asta din jî mamosteyên min yên ku di korsan de alîkarî min kirin tevî tiştê ku hebû, tevî ku rewşa hebû, tevî karantîneya ku hebû li gel me bûn û gav bi gav bi me re bûn. Di asta sêyem de jî dibistana ku ew jî li kêleka me bû û gelekî alîkariya me kir. Çi ji aliyê birêveberê dibistanê jî çi jî mamoste ez spasiya te va dikim. Bravo maşallah çi çi xweş diaxivî. Te zanîbû ku tu 310an ji 310an bînî? Te texmîn dikir ku tu kamil bînî? Bi rastî dema ku min dixwend min armancek li pêşiya xwe li ber çavê xwe de tanî min dûr nedidît ku ez ê 100 sedî bînim 310 310 lê bi saya Xwedê min dikarîbû ez vê yekê pêk bînim her xwe bi alîkariya kesûkarên min û malbata min û mamosteyên min. Bi rastî min demjimêrên diyar nedixwend lê rêxistina dema xwe bi awayekî baş gelekî alîkar bû. Min sibehê yên zanistî dixwendin, madeyên zanistî dixwendin û êvarê jî min madeyên din dixwendin. Lê demjimêrên diyarkirî tune bûn lê nêzîkî şeş demjimêran min dixwend. Bi lîstikan, bi çi zanim yanî game. Zemanê te pir bi telefonê û bi mobayl re derbas dibû? Sosyal medya re gelekî mijûl bûyî? Na, min gelekî bi lîstikan li ser mobaylê nedilîst. Min ji van tişta hez nedikir bi rastî. Baş kir te. Henîn, tu hêvî dikim tu di bekalorya de jî temam bînî yanî yek elematê jî wenda nekî. Şîreta te ji bo hevalên te yên ku dixwînin weke te elematê tam bînin çi ye? Divê çi bikin? Yani yek çawa dikare elematê tam bîne, yekem derkeve? Ez ji xwendekaran re dibêjim ku armancekê deyn ber xwe ku ew dûr nebînin ku ew ê 100 sedî bînin bi zîrekî û çalakiyê û cidiyetê û rêxistina demê û alîkariya malbatê jî kesûkaran jî gelekî girîng e û anîna bi. Pileyên sereke û lê pêwîstiya wê bi çi heye, bi rêkxistinê heye û rij dibe li ser wê yekê ku bigihê wê armancê. Kesek ji hikûmetê yan jî ji aliyên din yên pêwendîdar bi te re ketin pêwendiyê, tu pîroz kirin, yanî piştgiriya xwe ji bo te nîşan dan yan jî amadekariya xwe nîşan dan ku te xelat bikin, yekem derketî? Belê, birêveberê birêvebera perwerdeyê te telefonê min kir û spasiya min kir. Baş e, Di bekalorya de jî madem te di nehan de yekem aniye, di bekalorya de jî ez bawer dikim tê yekem derkevî, piştre tê biçî unîversîtê, biçî cameê, zanko tê bixwînî, tê çi bixwînî Henîn? Bi rastî min armanc danî ber çavê xwe ku ez bibim bijîşk, doktor û ez ê her rij dibim li ser wê yekê û her ez ê çalak bim û kar bikim ji bo ez bigihim wê armancê. Hemû hêviyên xwe pêk bînî, hemû xewnên xwe pêk bînî. Bravo ji te re, keçeke him ciwanî, him zîrekî, him jî baş baş dizanî biaxivî. Kêfxweş bûm. Ji hemû kesên din re yekem hêvî dikim yekemîn derkevin û Henîn Basil El Tellawî ku ji 310an 310 anîne yekem derketiye li Sûrî ji Qamîşlo mîvana min bûyî her hebî.